Êvar baş bînerên hêja û xweştivî, bînerên Badînan Sad, bînerên Êvara Badînan, xweşhalîn careka dî em û hîn geştine fêk û dû ji bo pêşkêşkerina bernameyê hewê rojane Êvara Badînan. Bîneran wek wê nizanin ku ev bername rojane dête pêşkêşkirin û di va roja jî de miradîn mêvandariya kesanekî yan çend kesan e. Bo yekê li vêrî giftûgoyek bête kirin. Çi ew giftûgoye ya girêdayî bî bi rojê ve yan jî ya girêdayî bî bi zanîn û zanyariyên mêvanê me yê rojê. Bo pitir xizmetkirina heweyên hêja û zor berêz. Ev rû em rabûne mêvandarî mamostayê zor hêja mamosta û endazyar Kemal Mihemed Salih rêveberê giştiyê karebê li parêzgeha Dihûkê. Babetê me yê ev rûke anehiya Xwedê dê li ser rewşa kehrebê bîtin li parêzgeha Dihûkê. Ka em zanîn rojên dahatî Xwedê hez kir dê kareba çawa bît. Taybet belku gelek ji me vê gavê pisyar kin erê dê havînê kareba çawa bîtin û pîç pîçe em ê pêngava tavîn berev vî werzî. Erê rojane dê çend kare pêt û kareba melkî ve têt û jêderên vê karebê çi ne? Ev pisyare û çendîn pisyarên diyên wekî va dê digel mamostayê berêz hêne gengeşe kirin. Hînên hêja jî şên bi rêya we jimare bên ser şaşa me diyar. Hîn peywendiyê bi me bikin sebaret babetî her pirsyare hewe hebîtin dê hête gengeşe kirin. Mamosta destpêkê tu gele bi xêr hatî ser sera serçava ev rû bû êvara Badînan. Spas kak. Zor zor spas. Mamosta em destpêkê li vê pisyarê dest pê bikin em bêjîn Çi pêşbînî têne kirin bo rojên dahatî û teman dem de bo werzê germê ku werzê havînê ye, dê kare bi çawa bîtin li parêzgeha Duhokê? Çimku xelkê dibêjîtin li werzê zivistanê ev sal e bît rewşa karebê hind ya baş nebît taybet di meha êk de. Be. Sebaret rewşa karebê li parêzgeha Duhok em şên bêjin torên Herêma Kurdistanê ve ji 2010 were pêk ve digirêdayne. Yanî heke baş bin an kêmasî tê da bît teqrîben em şên bêjin seranserî herêmê ew kêşe dê hebît. Li vî werzî werzê biharê bi rastî wez'ê karebê heta hedekî baş e bes çê bît xelkek yanî bidete diyarkirin pabûçî li va rojê çûyî wez heta hedekî baş nebû. Belê ev xwe yanî vê baştir ba. Bes ev e ji ber ku ev wehdatê parêzgeha Duhok barapitir gazê şor dikin û gaz jî mesrefekî mezin e çunkî her wehdeyek 863 hezar lêtrê gazê pê divên. Wextê em fî heşt bikin yanî 5 milyon û tiştek lêtrê gazê tu rojê de. Lewma wek siyaseta wezareta karebê ew e ku pitir îstîfadêş Ev gaza hey ew jî ya li rexê Silêmaniyê û Çemçemal û vî rexî. Lewma karekî fenî teqrîben ji êkê heyvê heta sêzdeyê heyvê navbera xebat û berdereş ev hêla navbera me û wan de me bi quwetê xist ku pişêt du ca hindî vê gavê karebê werbigrît. Yanî şûna 120 megawatên karebê ku du xetin şiya 240 megawata Nûke piştî ev kare 14 heyvê teqrîben yê dûmayî katî em şên 440 megawatên karebêş Hevlêr beriv Duhok ve an bil'ekî Duhok beriv Hevlêr û Silêmaniyê ve bêne veguhastin. Heke ne em şên bêjin 18 heta 20 saeta vê gavê kareb me hey. Zor can. Bes bo werzê havînê. Tu dibînî em dê kevîne di xelelekê de germ e, kare belku pitir bête mezaxtin, xelkî pêtivî pitir bi kareyê bît ev e werzek bît yanî hind me pêtivî pê nebît tenê bo golopa bêt yanî siplêt ta radeyekê kar naketin yan em bêjîn hemam û ev cênosayên germkirinê ta radeyekê belku kar nekin dêt werzê bêt da rojê bêt da çi pêşbînî tê de kirin? Ev xwe pêtiviyên karebê yanî wek Herêma Kurdistanê yanî heta em ferqin ji Iraqê jî. Iraqê li havînê bilindtirîn bar e yanî dibêjinê peak load an pitirîn kareb tête mezaxtin. Bes li herêmê zivistanê. Zivistanê jî heta hedekî ez bêjim ev sale wez'a wî şiklî nebû yê me teweqet kir yanî ji ber ku sarmayeka zêde bû. Bes wek havîn ekîd ev rêja vê gavê ku me 2000 û teqrîben 500 heta 600 megawatê dikare bêt heyn. Bes em ji bîr nekin me çendîn wehdatê ku tu rawestiyayî vê gavê me yêt heyn ji ber ku da îstîfade bes ji gazê bête girtin nehatîne bi kar. Em teweqet dikin bo fetra havînê hev taybet Remezanê ev wehdate jî lazim kevne şûlî de. Wextê ev ev kevne şûlî de em çiyên yanî heta 3000 megawatên karebê jî bidin. Bica ez teweqet dikim yanî ne kêmtir ji 15 saetê karebê hebî. Sorcan e. Gelek behs li ser hindê hebû taybet di demê borî de ku dê kare bi xazê hête çêkirin. Ew behse gihişte kîrê û dê çend serkeftî bît û dê çend barê qursê hikûmeta herêmê siviktir lê ket. Wekî ku cenabê te vê gavê behsê çend milyon litrên gazê kir, yanî di rojê de bes li parêzgeha Dihokê têne mezaxtin. Dê çend barê hikûmeta herêmê ji layê em bêjîn xerciyê ve siviktir lê ket. Başiyên wê çi ne em bêjîn? Ev xwe wek gaz me li parêzgeha Dihok li vî çiyayê Nizarkê Sê bîr lê hatibûne danan lêdan. Li 2014 li heyva pênc kev netkarî da. Û evê gazê taben hetê kaşê ve jî hate girêdan sê wehde me pê dane şûlî heta heyva 10. Û ev gaze wekî bijim dîmayîk hat. Vîca çi eger e bi rastî kompaniyê biyanî bûn jî ev kare kirî. Mefroz e wek encûmenî wezîran dîvçûna vî babetî biket û yê hatine agedarkirin jî. Çunkî Wezareta Samanê Suriştî hema vê gavê ev xwe wek Wezareta Karebê ye jî. Çunkî her du yanî ev babete li ser mistewayê Serokê Hikûmetê ev e me wextê seredanê tû bû parêzgeha Duhok jî me ev e yê li gel gotîn. Ev gaza me vê gavê nike hey li Qadirkerem wê menteqê eva me hey têra 13 wehdê 13 wehdat ket. Ev 13 wehde taban sê wehde sê projet wekî êk me li Çemçemalê hey li Hevlêrê hey li Duhok her êk heşt wehda pêk hatiye. Yanî wextê em bijin sê heşt ev e 24 wehde. 13 şiwan bi gazê şol dikin ev ê dîtirê bi gazê. Ev ê di vê gavê ev kareba me hey tinê wehdeyek heta wehde û nîva em ê li kaşê bi gazê dene şolî heke ev kareba me hey hemî ew ye bi gazê tête berhemînan û li gel eva dokan û derbendîxan. Yanî em şên bêjin heta yanî şeva dîtirê tinê 50 megawatê dikare bê me bi gazê berhemînan. Yê dîtirê hemî bi gaz e û av e. Barê hikûmetê siviktir lê kiriye bi wî xerciyê? Gelek, yanî çunkî wextê ez bêjim wehdeyek hema em li Duhok dibêjin bête yanî gazê şol ket 863 hezar lître yanî heke em fî 500 dînar bikin mena wê 400 milyonek lê diçin. Bes aye berî nike wextê me şeş wehde dane şolî ku ev ferqeya bûy heke gelek yanî çêbît ev pirsiyare serê geleka da bête kirin bêjî dem cava her du wezareta yan serpereştiya wan di rêka êk wezîr da çi kiriye bi rastî ev gaza berî niket hate mezaxtin vê gavê ew ya hatiye rawestandin tinê ew ê bi gazê yanî wextê me şeş wehdet dane şolî her êk fî 863 hezar litre gazê yanî nêzîkî 5 milyon litre gazê hatine sarfkirin. Heke 500 dînara ba yanî meblexê xiyalî hatine sarfkirin vê gavê ew nemaye. Zor cane. Tiştekî gelekî xweş di nava gotin cenabê te de bû min tête guhê min ew jî ew e heta vê gavê em ê behs dikin ku kareba Herêma Kurdistanê yan ya parêzgeha Duhokê hemî jêderê wê zorbeya wê navxwe ne û wextekê jî em bi hîviya derekî bûn yanî hîviya Tirkî ve bûyîn û Îranê û heta dîmayê. Kareba biyanî bo Herêma Kurdistanê têt yan kêm bûye yan jî rêjeyeka kêm maye. Kareba biyanî hîç li nav herêmê nemaye. Yanî ya Tirka li dîmaya li heyva heft 2015 bi dîmayîk hatbû. Hindek mabû Îranê da Çemçemal da mintaqa Merîwan ew Heta berî çend roja digotî ya girtî jî yanî ew Taban ew jî hatiye girtin yanî bi êkcarî serê heyvê were ew jî ya hatiye yanî bi êkcarî yanî em şên bêjin êk megawata karebê vê gavê me ji derve nayê. Bes bo da ku bînerê Badînan Sad jî pê agedar bît aye ev kareba me hey tinê me eve heye me vê gavê 2500 heta 600 megawatê li nav torên Herêma Kurdistanê de. Û nefsî vê kemiyê ez şên bijme te ya rawistiya ji me ye hey ku ji ber nebûna sotemeniyê vê gavê hind me ye hey. Yanî qeywan çar wehda 500 megawatê dikare bê Silêmaniyê ew jî ne ku yanî çunkî ev kemiye heke bêt lazim yanî zêdetir ji herêmê lê bêt. Pêtiviyê herêmê vê gavê pê nebûyne 500 megawatt li Silêmaniyê rawisteyne. Du wehde li Çemçemal ew jî 250 megawatt. Du li Hevlêr ew jî 250 megawatt. Û şeş wehde li Duhok 750 megawatt. Eva heke tu xirveke ev e 2300 megawatt dikare bê vê gavê me ya hazira hey bes ku sotemeniya wê bête dabînkirin dê kevne karî de. Û ez tewequ dikim havînê çunkî werzekî wekî bijîn Germ e û pêdivî pitir pê heye. Ekîd hikûmeta herêmê dê pêngava havê jî her çûne bît bo werzê havînê ku eva saeta beriv başî bibe. Boçî ew jî nakevîte ser sikê gaz yanî cenabê te bêjîtin pêdivî bi gazê heye û sotemeniyê. Boçî ew jî nakevîte ser gazê bo yekê ku ev bare siviktir lê bêtin. Ev kemiya gazê mel eva derketî, eva ku çîte wehdatê di mualicê ew tinê heta nike têra 13 wehdat ket. Yanî ne mena wê yê Duhokê bi gazê şor naket. Heke evro gaz gehte Duhok, em şên evro mihetê xwe wanê min gotî sê wehde me pê dane şor. Yanî ew jî li gel yê Çemçemal jî gel yê Hevlêr jî. Yanî ev wehdatê di may ew kemiya gazê eva me hey me got têra 13 wehdat ket ji ber hindê ku ev ê di mayî nekeftî netkarî de. Vêca ev ê di gazê çunkî mesarîfê di gazê teqrîben 40 sedê ji mesarîfê di gaz wê lê ne. Yani tu çê bêjî teqsîmî yani heke tu bi gazê bide eşolî tu muhtacî milyonekê bî ev ê li vêrê tu dê muhtacî 400 hezaran bî. Yani teqrîben 60 sedê mesarîfê tu yê kêmtirin heke tu ji gazê bide eşolî. Heke tu ji gazê bide Heke tu ji gazê gazê belê. Mamosta em dê va peywendiya wergîno vegerine be. Kak Dilêr êvar baş. Xêr û xweşî û bereket û rehmet bîn çanim başim bira. Zor zor spas se serê min. Kerem ke Kak Dilêr. Hatina Seydey keyn. Zor spas. Min min di pirsyarê têne ke zehmet nebit. Serçavê min fermo. Ez di pirsyara dikê ser pêçiya ez me Seyday mesela mixaniyekê kirî mixaniyekê kir heke dinyayê yani hato çû yani ev xana geran me girt ew ew wan dîtin mesela ser pêçiya kirî forêtkare be. Yani hingê ew guneh bo xud bo wî kesiye ew ê xanî daye min an guneh bo min e ka ez çi bikim ku ez xwe piştrast bikim ku ev kareba bo wê malê têt û karebeka helal e û ya rast û dirist e û Dê çawa zanî Kak Dilêr, cenabê te dibêjîtin dê çawa ez zanim ku ev karebe neya serpêçiyê ye? Bel. Yani vêtin tu seredana rêveberiyê bike yan rêveberî bû te pisûlê wextê tîn zor baş e zor zor spas bû te. Heke hevî heke hat û çû diyar bî mesela dijme Seyda heke hat û çû li cinî diyar bî yani ku ev karebe ev serpêçiyê ye. Belê. Mesela dê guneh ya kê bit ya min bit an dê ya wî bitin. Ew ê Ekîd em dê bersivê ser deyn mesela guneh ya kê paşî ew vêt mamostayekî ayînî bersiv ser de. Belê. Belê belê. Ez ez bahêt Seyda dibêjim mesela yê gazê mesela heke bî mesela yani guhorîn di bahayê dikare bê dayê te kirin yani her dewsa ya giran bit an jî dê yani erzantir ji dibêtin û dibêjim te bin çavdêriya Xwedê de bin û Zor zor spas bû te memnûnê te me. Kak Mihemed êvar baş. Kak Mihemed. Êvar baş Kak Bilbil. Serçavê min bira kerem ke. Kak Bilbil me jî pisyarek Seydayê hebî. Serçavê min. Ev mesela govê şey ratibê ew dî bî mesela mirov rat çendek ca kiriya kare bide deyn. Belê. Aya ji çendê zêdetir lê neyê çendê kêmtir nebî çawa den heyvana çendê mirov pê çi bî bide çawa ye. Belê memnûnê te me zor zor spas bû te Kak Mihemed. Hoyê kare bî çi bernîne yani horî bî nexwarê erzantir lê bê. Belê memnûnê te me Kak Mihemed. Xêrat nam mêvanê Zor zor spas. Em dê biraderekê dî wergîn ew jî Mihemed e. Kak Mihemed êvar baş. Êvar baş başî biram. Serçavê min zor spas. Çawanî bira başî. Se serê min. Awa kareba dabeş dekrê bes بە یەکسانی نییە یەکسانی نییە ینی با لە دابەشکردنی کارەبا هەندێک مارەبا مەسئول و بەرپرس هەیە پول کارەبا هەیە ناکوژێ بەڵێ. بەلێ بەلێ. یعنی هی کارەبای بەس فەقیر و مەحەلەت و فەقیرەکان دەکرێتەوە مارە بەرپرس کۆمپانیا ئەوانە کارەبا پولە بێ پارەش نە سەعاتیان هەیە نە هیچیان هەیە بێ ئجوور یعنی. بەلێ. پرسیار لەوی دەکەم بزانە لەبەر چ وایە. بەلێ. تە بەڵگە هەیە کاک محەمەد کو ماڵا فلان کەس یان تشتێ وسا تو دبینی تشتێ وسا ئەنجی ئەمە ئەڤە تنێ گوتنەکە جادیە تێتە گوتن. Belê belê belge heye belê. Belê belge heye. Zor Ewa serî reş, serî reş, Mesîf, Mehmed Şîş li Hewlêr. Zor spas bo te kak Mihemed. Memnûnê cenabê te me. Kî digel me bo peywendiya dî bide? Kak Nasir êvar baş. Selam aleykum. Aleykum esselam ve rahmetullahi ve berekase serê min. Seyda bes me pisyarek hebû ji mamostayê key ser mesela mîzaniya. Mîzaniya belê. Rojekê ez gel mihendisekî axiftim, wî mihendisî got ev mîzaniyê di nûke danay. Belê. Çend tu ji 22 empêra zêdetir dê şû îstîmal key di mal de gotî du çaskî dubare bitin. Belê. Porê wê. Tu meqsedan tê gek yanî zêde bixînit yanî ji 22 empêra zêdetir tu. Heta 22 empêra dirist e bes bîşte te ji 22 empêra dibîte dubare. Belê û min li mal cerban jî ew sê çar heyvek bû. Belê. Heta 15 16 min îstîmal kir teqrîben xwe heyvekî ji 18 hezara derbas nebû. Belê. Bes piştî hingê yanî min gelek cara ya ew dî kirî 56 hezarê hatîn 40 hezarê hatîn vêca da vê pisyarê ji mamostayê key bijî ka ev tişte rastiyek bo vî bo va mîzaniya heye wisa an ne. Zor cane yanî ev e tişteke tecribeya li ser hatiye kirin baş e. Min bi xwe ya kirî di mala xwe de min a cerbandî û min a dîtî jî û bêje mamostayê jî yanî dîvçûnekê bike di tekîd bijî ev Belê tişte. Ez memnûnê te me kak Nasir bo pêşinyara te. Kak Idrîs êvar baş. Belê êvar baş te kak bi dest Serçavê te. Memnûnê te me. Ferhat me endazyarê Kemal Cîskên Plastî. Em destxweşî wî dikin û ez gelek mutabea kare bidikim û Seyday Plastî mirovekî xemxor e wî dilsoz e û ez destxweşî lê dikim û her serkeftî bî di karê xwe de. Pisyara yekê min divê çend pisyar pişma endazyarî bikim. Pisyara yekê Ku te ceradî jî mêvan kirî min gelek jê jî bo ser tecawizata taybetî ev ji derveyî heke bijin serê wan ku niha bi cûl û çê neye heke bijin ev xwînê xelkekî zengîn kanê çi re de tecawiz yanî serkêm kirîne. Her wisa jî tecawizatê di nav senterê bajêr û li nahiye û komelgeha yanî pêdiviyê ka çi re de kontrolsekî ye. Êkî min pêşniyarek ayî bo Seydayê. Ev ke biraderê dikare bê baca kare bê te an jî heqê kare bê wergirin. Belê. Heke we bi gerok. Belê. Yani dê te malekê dibiştê 4000 hatî. Yê bi rexve mesela 8000 hatî. Û dê bi xeletê xanê wî siplê zêd bê. Aya çawa 4000 an 5000 bihatîne. Û siplê tê pî girê dayne hemama hey. Yani hema ev şekî berçav e yani ku ez tecawizakî yani li ser xetî kirî. Ya dî min gerek dî seyde hey kanê ez proje dêrelokê yê ev nikevik li ser kar dikin. Dikengî kefte karî ev behsê 60 megawata kar dikin ku dê heger fikirê he çê bîtin. Memnûnê te me. Bîtin proje gehişte du mehî. Memnûnê te me. Û pisyareka dî min hey her seyde behsê gazê kir. Em teqen bi bedaxa ve nisbet wek zara û em bi gaz yanî ez vê didin gaz kurdî. Çunke bi îngilîzî kurdî her du bi gaz e. Heke bi fransî me got ba gaz oil wexta em heke bi gazê şol diket yanî kewte gaz oil. An jî heke ka mesela şikeretekî. Belê kak Îdrîs. Ev dana gaz ya ev şerîka dana gaz ya ku gazê bo mihatê dikare bicî Ev dana gaz e. Yanî proje tu yê li ser astê Kurdistanê xirekê ne an jî meselen bo Hewlêrê timê şirket an jî bo Silêmanî û Duhokê jî zor sipas. Memnûnê te me zor zor supas. Nizanim ev pisyare bawer nakim Seydayê ve girêdayî bîtin. Mamosta kak Dilêr du pisyare diketin bêjîtin dê çawa zanim ku xaniyek min eve nû kiriyet bîtin yanî hindek kes bikevine ber em bêjîn vê xedrê jî dê xaniyekî kirît piştîngî lijneya dê çî zehketê bêjtin Evî xanî kare bi zêdegaviya înayî, belkû ewê wê gavê kirî ew ne xwedanê zêdegavî ye. Berî wî zêdegaviya kirî yê firotî û êkê kesekê diyê kirî û di heman dem de bêjtin madem bi xazê kêmtir mesref li kare bihête kirin boçî biha jî kêmtir lê nahêtin. Be. Nisbet pisyara ewilî ka xanî ker ye û taben Her çend e wekî cenabê te jî işaret da em ne Ev mesele guneh ye û tiştekê cida ye. Bes ev e dê çawa zanîn ka heqê wî ye an ne Ka kareba durist e yan nizamî ye an ya zêdegavî ye. Hema êk tiştek gelekî bi sanehî di malê de deblek yê hey. Ewî qat'î heke bîn te xwarê û kareb mat cihekî malê de mana wê. Ew ew cihe tenê zêde got. Ew ew cih tenê serpêçî ye. Taybet siplêta serpê. Û em supasiya kak Dilêr dikin ku eve wextê xemêş helal û heramî mana wê wekî bêjin dînê xwe ve girêdaye û elhemdulillah jî xelkê me bara pitir oldar in vêca her dînekî wekî bêjin helalî jî an heramî em ne tenê hema hinde hinde new ku heram in bawer bike îsr ev ava belaş ev kareba dizî an her her tiştekî dî jî ew jî tê dergehê heramiyê de vêca bo kak Dilêr da bizanîn ka çawa kareba wî ya dirust e an ne Hema bes wî qat'î bînte xwe rê heke kare bi mat malê de mena wê serpêçiya hey. Û bo vê jî teben li dû biryara Encûmenî Wezîran 147 li dehî êk biryara day li seranserî herêmê licanê hatine pêkînan û Wezîrê Navxwe serokê vê lijnê ye û dîsa Wezareta Navxwe jî ya temîm kirî kîtaba wan an biryara wan ya 31 li ser hemî muhafiza lîcanê hatine pêkînan û dîsa li parêzgeha jî ev lîcanê hatîn me çendîn cara bi rêkê ragihandinê ya gotî çunkî ev lîcanê me yanî ez teweqe dikim vê heftiya bêt ekîd dê derkevin. Birayt qeymeqam reîs lijne ne, asayîş e, polîs in, pêşmerge li gel daîrê dikare bê. Da xwe tûşî çi îhraca nede. Yanî me mudeyekê daye xelkî. Îkî serpêçî hebît bila bi xwe îlac ket. Îkî mîzanî ne girê da bît. Çunkî da çavê mehelê da jî ne. Yanî me nevêt ev îhrace bo xelkê me bît. Çunkî xelkê me kî ye? Her birayê min e û yê te ye û cîranê min e û yê te ye. Rica me ji vî xelkî û aliyeta fehskirina wî ji geleka bi sanahî ye. Wextê deb li îna xwarê û kare bin malê da ma, mena wê ev Sê de gav ye. Ya dîtirê pisyara wî bi gazê. Belê. Boçî biha kêmtir lê nayê. Belê. Taben ew bi gazê wextê taben vê gavê bû melûmat ev bihayê ku em pare diden û em dikene em yanî gazindaş vî bihayê diken bawer bike ev yanî li 2015 piştî ku se'ra gaz wê lê hindek hatiye xwarê Nehişt sedê ew e ya ku xelk ded, not û êkî sedê hikmeta ded. Û ez teweqe min li her vî bernameyê li 2004 wextê me zêdetir ji dolarekî gaz dikerî, bawer bike hingê şeş sedê bû. Vê gavê piştî se'er hatiye xwarê ya bûye nehişt sedê. Yanî ne menayê wextê me bi gazê da şûlî, çunkî eslen Eva em vê gavê beramberî vê kare bê de ne bihayekî remzî ye. Pisyarek li vêrê xwe ferz ketin mamosta, madem şinî eve nehişt sedê bît me wergirtî û hikûmetê not û êkişt sedê de bît. Ta te gotin berî nûke ku dê kareb hê te dan bo kertê taybet. Tebîî kertê taybet jî ez bar nakem nehişt sedê tenê ji xelkî wergirtî ewê jî heqê xwe divêt kamil. Baş e heker dav kertê taybet. Dê rewşa xelkî çi lê hête dana bihayê karebê de? Belê, teb'en wek biha dê mîn dest hikûmetê de. Bo melûmat yanî ev pisyara bilanê yanî bînerê Badînan yanî pê agedar bin. Ev e ez şêm bijme te şolê ser hatiye kirin dê bîte çî tev kertê taybet û boçûna hikûmetê jî her ser vê eve ye. Silêmaniyê dê bîte pênc zon an pênc zon ku vica her zonek da bi miqawilekî an kêmtir an zêdetir Hevlêr jî pênc Duhok dê bîte sê zon. Eve jî yanî sê menteqe em şên bêjin zon yanî menteqe. Zaxo sê mêlê me kiriye ku êk miqawil dê wergirît. Duhok û Amêdiyê dê êk wergirît. Berdereş û Şêxan û Akirê jî êk dê wergirît. Û eve Ez teweqe dikem heta 2017 ev dê çîte warê cêbecêkirinê de. Bes li vêrê ku bersiva pisyara te kirî badê çawa ev miqawile êd xwe xusaret dike. Taban xusaretkirina wî ew xwe xusaret nake. Çunkî hikûmet zanî vê gavê em bêjin ne ji sedê meselen ya vegeriya. Dê nizbeyekê Yanî evê rêjê de tê. Heke wekî dî ma çi mecbûr e bê xwe not û sedê xwe xisare dike. Bes dîtina min eve dê necahetekê înît û barê hikmetê jî dê siviktir lê. Heker hate destê kertê taybet. Heke hate destê û delî jî ser yanî heke em vê gavê seh kene eva molîdê li nav bajêrê. Bila nêka kîş mescid. Heqê çend em pêrê dixwe nedet. Gele gele du sê rojeka bi ser ve çît û dê kareba wê ête birîn. Bes heke çov kertê taybet, bawer ke nefsê ev teamule dê li gel ête kirin û wekî dîtirê jî ev diziye û ewe jî namînît. Çunkî dê pîverê çêbît ev miqawil dê pîverê durist bi xwe danît. Wê gavê heke heqê bi duristî bî dê teklîfe ser xudanî mecbûr e tu aboriyê Pîverê durist mamosta ma ev pîverên me danayî çi kêşe ser e yanî û şên mecalê tê xebitînê heye? Evê dikevin evê diyala di wextî de ew hebûn bes pa vê gavê hindî yê nûyî em girê den evê elektronî bes evê dîtirê çunkî qurs bû meselen hindeka da konken hindeka mexnatîs dana ser hind yanî gelek şikla bes em va rêka yanî wekî dibêjin me nevêt û îşala Xwedê evê bi rizqê kesê neke çunkî em hemî oldar in vêca em ne behsî diyaneta îslamê bi tenê bikin çunkî Her yekî û diyaneta xwe belê. Mamosta Kak Mihemed dibêjîtin heker hat û bihayê karebê bû deyn yanî maleke deynê heyvekê û duwa û sêya û belkûyê deha û salekê jî bikevîte ser. Bilindbûna yanî bilindtirîn rêja deynî tu heta çend ye ku bêjine hawlatî tu heta vêrê mecaleyê wêrê vedê kareba te hête birîn û wergirtina wî jî çawa ye? Ser çend beşa tê te dabeşkirin? Em wek telîmat wek desthilat Taben wek telîmat her her pişikdarekî heke pisûle sê heyva bû çû vêca ew yanî em nebêjin illa heyva ne çêbî meten sê cara bû çû çêbî 45 roja carekê çû çêbî 40 roja carê an 25 e bes heke sê pisûlê dikare bî bû çûn û nehat wek telîmat me heqê heye em bibirin bes eve bi rastî me nekiriye. Eve li 2000 û heta 2013 wez'ê xelkî baş bû, rawatib hebûn, şûl î zehf bû. Bawer bike me çi pişikdar nebûn, gihiştine du melyona, yanî hemî di bin da bûn. Yanî xerib vê rika birînê û tembîhkirina wan. Bes vê gavê ne wila, vê gavê zêdetirê lê hatîn. Bes wek desthilatê me, çunkî bo lê xweşbûna parey keş me ew desthilatî ne, parê hikûmetê lê yekî xweş bît. Bes bo vê cenabê wezîrî wek midîr amê muhafizê desthilatê me şeş qistin ku ev parê ketiye li ser vî hawlatî em şên me heqê hey bo bikene şeş qist. Ev e wek desthilat. Bes gele cara jî bawer bike yê hatî wez'î wî xirabtir e yanî ye şeş qista jî çê bît wekî bêjin îstîfadê jê nebît me zêdetir jê lê kirî. Bes ez wek nahiya îdarî ve mefrûz şeş qista zêdetir nebît. Zor can. Mamosta ev pisyare gelek tê vekirin. Kak Mihemed û belkû gelekên dijî vê gavê bîner bin bêjin bêjin boçî malê berpirsa, boçî hindek kargeha, boçî hindek cihên taybet kare bi rêjeyeka zor bo heye yan kare bi li wan nahête birîn yan jî bihayê karebê naden yanî hindek berpirsin bêjin bihayên karebê naden. Çend rast e bihayê karebê bo van malên berpirsa, bo van cihên geşt û gozarî, bo van cihên kertê taybet yê ku hindek kesa bijîn kargeheke cihekî wesa çawa teamulê digel tê de kirin? Wellahî me rêza bû bo çûna vî biraderî hey bes ez şêm bêjim pî şiklî nîne. Çunkî heke em behsê em behsê duhok bikin. Taban biraderî ez bêjim behsê serereş û Belê belê belê. Malê berpirsa gelek li duhokê jî hene. Em ê behsê bajêrê xwe bikin. Em ê behsê bajêrê xwe kin. Wellahî manê berpirsê reqem êk wek kargeriya parêzgeha cenabê muhafizî ye. Û û heçiyê vê jî bila seredana muhafizê biket heke kareba berdewam hebît ew bi gavê rast pişt. Heke tu bê wek cihê bazirganî ku mastirîn family mall e an mazî mall e an Riksos e an Şîraton e an Dilşad Palas e ez hez kem û ez dê memnûnî evî birayî bim Kak Mihemed eve ji dilxweşiya wî ye yanî ew wekî bijin eve eve dilsoziya wî ye xelkî wî ve lewayê vê dibêjît bes ez dê memnûnî vî birayî bim bes cihekî wisa bêşte me heke hebî jî ez we'dê didem rêka vê televîzyonê ku ew nemînît. Bes ya ez zanim çinkî me boçî wextê kareb kêm bûy me 94 megawatê dikarebê fe'len bo gele cihat çûn. Bes piştî ku rêje bo her muhafizayekê hate diyarkirin çinkî vê gavê di werzê zivistanê de 26 û nîvê sedê çend tewlîd me li herêmê heba bara parêzgeha Duhok bû. Li werzê. Biharê ku ev ê em vê gavê tê de 24 û nîv e. Yanî me çend mêga li parêzgeha li herêmê hebin 24 û nîv hissa me ne. Wextê ev rêje hatiye destnîşankirin gel cenabê muhafizî û her heft qeymeqama bawer bike Yekemîn muhafize û her heft qeymeqam li gel eva mol û awa 94 megawat wisa me hebûn. Yanî Kay Mihemed axivna wî durist e bes heta heyva êk ya wisa bû. Hinde hinde cih me hebûn. Zor ji. Piştî ev kemiye hatiye destnîşankirin nike li parêzgeha Duhok hemiyê bo sê ciha ew jî av, xestexane û projêt avê hemî 32 megawat bo heft qeza. Yanî ez şên bijme te me nemaye. Zor car. Mamosta em dê vegerine ve lê dê çîne navberekê û paşî dê vegerine ve bo temamiya bernameyê. Gel me bin bîneran piştî vê navberê em ê digel weyne. Zêr bereketa hemî mala ye û hevalê hemî dila ye. Paqijkirdin û şiştin ez hizrî bo nakim, ji ber ku baştirîn cor ABC ye. Temizliğin ABC'si. Bo rîklamkirinê lê kenalê Badînan Sat peywendiyê bi van jûmaran bikin. Vegerane ve bo timamî. Mamosta kak Nasir behsê hindê diketin bîştin min pisyariş endazyarekê kir behsê mîzaniyê diketin bîştin gote min heta 22 empêra heker mîzaniya te xwend durist e dê ew heqê we 22 ayet bes bîştin li 22 ê wê ve fî du dibîtin. Nizameke cenabê te ron kirinekê vekî. Kak Nasir taban eve wek têgihiştina bo vî babetî an ew biraderê bo şerh kirî eve rast e. Çunkî çawa ne ne ku zêde dixwînît. Bes 450 kîlowatê ewilî 15 dînaran. 450 kîlowatê duî fira bîstan in. 600 kîlowatê duî fira 35 an in. Bera Xwedê heke kabrayek em dê bijin 450 kîlowata sarf dike dê 15 dînara bo hesab bikin. Bes hat û çû yekî hezarê sarf kirîn. Dê 450 tewlî 15, 450 dû bîsta Zor can. Yê yanî menawê biha giran bîl ser. Rast e. Taban ew Ne kîlowat. mesela 22 ampere bes merem he yanî çend zêdetir kare be pitir kareyê Bele. dê. Bele. Zor can e. Mamosta kak Idrîs bêjtin zêde gavîl serên gira yanî em bêjtin gelek ciha serên gira hat bine ava kirin di nava senterî de bes ez dê amajê bi tiştekê dî ke mamosta. Yanî em ê bêjin zêde gaviyê 30,000 jê têne wergirtin mana wisa? Taban bo single phase Di nava bajarê de. Bo mala single phase bî çunkî ew jî ferq e. Yê pêşesazî ferq e yanî çî 75 150 zîraî ferq e. Em ê behsê Bes behsê mala kin. Belê em ê behsê mala kin çimkî pitir ya kare bê ev rûke bîtin nav mala de ya hey û em pê divîne gelek xelkê me nav mala de jî. Mamosta bo çî 30 salê? Bo çî kabrek ev rûke em bijîn ev e çend sal bît yan çend hey bîtin yê kare bêt betin û tesîra wî bo komalgehî gelek e yanî ne bo min bi tenê belkû bo gelek e ew tenê îstîfade diketin. Bo çî pêşniyar nethate kirin bihayekî gelekê mezin bîtin bijîn pitir ji 500 hezara bo yekî ku we nekete ve di madem ev rêkên hemî 30 stadê nebû rewşenbîriyê em bêjîn çilê zêde nekir û rêkên dî me hemî gel kar înan em ve hinde salet gelek bo çî me biha zêdetir lê nekir bihayên gelek tiştên dî zêde bûyne ser xelkî biryarên hikûmetê bo çî ev zêdegaviye zêdetir Be. Taban em bêjin 30 sadê nexêr. Me wextê kabrayek serpêçiyê diket du uqubet kevne ser. Êk bêjnê ucûr el qata yanî ew tîma çoy ew serpêçî rakirî 30,000 têne birîn. Belê 30,000. 30,000. 30,000 belê. 30,000. Heftê sadê ji wê sîhê bo wê tîmiyê Tîmiyê. bo sayiqê wî ye fenniyê wî ye çunkî gelek şikla îz'aca wê tîmî ji tê te kir me'el ilm yê wacibê xwe eda diket yanî heta gele haletê gehte Şer. hindê şer, qutan, axiftin evê dî. Bes aye uquba wî bes ev 30,000 e? Nexêr. Zayden kiriya du sala jî ser wî tête hesabê. Kiriya wî ya wî bînatî yan wê amîrê ev tecawuz kirî ya du sala. Yanî bo nimûne ev sala me 850 li va her sê heyva 850 serpêç me li parêzgeha Duhokê dirakirîn. Her heft qeza. Taben ev şoley berdewam e yanî ne ku Rakirin xilas êdî. Yanî xilas bûye. Mesela 2013 4666 bûn. 14, 15, 4000 yanî ez va sê sal û va du heyva me 12647 serpêçkarê yê Irakî. Uquba va çi bû? Ewa sî hezarî 550 milyonê ji va hatîne wergirtin bo va sê salan. Du milyar û not û çar yê çûne ser pisûla wan. Yanî tu hesaba va 12467 yanî xelkêk tê negît wala hema sî hezar e. 30,000 xwe sî hezar e. Yanî bera Xwedê ev e 520 milyon yê va sî hezaran e û du milyar û not û çar milyonê dijê çûne. Wa du salê dîn e. Du salê dîn. Yanî va 12647 du milyar û 600 milyonê jî hatine wergirtin. Yanî bawer bike eva hema bi duristî kêşa ba hinde pare nedida. Yanî eve ne mexsed yanî hema ew sî. Bes ew sî çünkü heke hafizek nebît ev firqe neşê biçît yanî îhanê û qesa û zehmet û yanî gele ca bawer bike bi şevê diçin yê dibirin kabrayê nivistî. Da çû îz'ac û çû evê dî çê nebît. Yan da îhana wî di nava gerekê de nedikirin. Em dê vê peywendî wergirîn bila dîmahîk peywendî bîtin çimku me gelek pisyarên may. Kak Barzan êvar baş. Êvarê toş baştir kak Bilbil can. Serçavên min zor spas bira. Pêş hemû ştê dest xoş bo cenabet bi xêrhatinî mamosta şekam. Zor zor spas. Hêvadarim tozek kat min ji pê bide hindek ronkirawe bidem. Çika du têbînî min ji li ser qisey ew heya. Çika mutabeî bernameka ekam. Yekiyan behsî helal û heramê kir. Eger behsî helal û heram deka ba li ser kirdekanê destî pê bike. Dawayê lêbûrdinê dekim bo em qiseya. Duwemiyanîş Behsî birînî kareway xelkî kir eger serpêçiyek yan eger şitêka bika. Zor bedaxewe bo serpêçiyê serkirdekan û hikûmet de dam û dezgehê hikûmet zor aza û zîrek in ke qurr bikin be ser xelka. Ba min û to kak Bulbul û em mamosta berêze ji ba dua bikin hizbekan hizbekanê naw xoman hizbî Kurdistanîyekan hemûyan dua bikin rêk bikewin her katêk beynîyane xoş bê kare bî ême 24 saeta ye ba dua bikin her Her wa de her beynana xweş de serkirdekan û hizbekan e ba kare ba nebê pêwîst be bernameyekî waş neka. Belê. Kak Barzan Pirsyarekim bo bibira pirsyarekim bo mamostayê berêziş ew ya behsî kareba eka be pê sîstem û nazanim çon û çonî emin belgey pêya dem eger bî ewê eçim bo lay cenabî ya bala nahiyê Kelekçî setan mal heye lema îca hewşan îcar kirdiwe derawsî êma Mesela لە نەک بڵێ لە کەمپوشتان لە ماڵەکانن کارەبیان مباشرە چتاڵە چتاڵ یانی مباشر بێ سەعات و بێ شتێک و بەلاش بێ پارە بێ مقابل ئایا ئەمە منی ناکەی من وەکو کورد ناکەی بە قوربانی کەسێکی ئاوارە من ڕێز و حورمەتمش بۆ ئاوارە بۆ پرسیارەکەی ترشی بۆ بۆ پرسیارەکەی ترشی هین کاک محەمەد وەڵامی نەدا با من وەڵامی بدەمەوە ڕاستە ئەگەر سەرڕەش بێت ئەگەر هەر مالێکی سەرکردە بێت ئەگەر مالی محافظە بێت من ئەڵێم بەڵێ کارەبیان بەلاشە چۆن بەلاشە ئەو کەسێ ئەچێ پارەی سەعاتەکانیان وەرنەگرێت سەعاتەکانیان بۆ ڕادەگرێت یەعنی 24 سەعاتە مانگ کامل ئیش بکات مەبلەغی پارەی دێتەوە بۆ 10000 7000 8000 زیاتر نییە. تشتێکی ڕوونکردنەکی بدەمەتە پێش مامۆستای ها ئەیکەن بەسەر ئەمانەوە. مامۆستا کاک بارزان ئەز تنێ دێک تشت بژمەتە مامۆستای گوتی کاک بارزان نەمات گەلمە بەلێ ئەڤێ کامیرێ من ڤێت بوو کاک بارزانی ڕوونکردنەکی بدەم مامۆستات بێژتن هەر کەسەکێ تشتێکی هۆسا بزانیتن کو ئێکی کارە سەرپێچیای نای کاک بارزان بێژیت یێ چەتەل کردی چەتەل یعنی وایرەکە ئەتە ناڤە ماڵێدا تاوێتە سەر وایرێ کارە بۆ حکومەت یانە بژین وایرێ ئەوێ تێتە عامودێ بە مامۆستات بژیتن هەر کەسەکی ڤی تشتی بینتە دەف من ئەز دەست خوشیێ لێ دکەم و ئەز دێ وعدی دەمێ ئەف تشتە نەمین مادەم الگەلەک چی سەدان ماڵە هۆسا هەنە ڕێکا دایرێ ئەکید تو دێ ڤێکەڤی هەگەر نەژی ئەز خۆ دێ گەل جەنابێ تەهیم کاک بارزان وەرە دچینە دەف سەیدای ئەدگەرێک هەرن وا ماڵا بینن و بلا بۆ بێنە دەستنیشان کرن چونکو بلا بیتە تشتێکی ڕی بڕی نەبیتە تشتێک ئەم بێژین بەستنێ بۆ هەندێ بیتن کو ئەم بێژین فلان زبر ئاخفت یان فلان باش ئاخفت. تو چت بێژی وسا یان کاک بلبل طبعا ما ev rêke gelek sanahî tira lê kirî pê nevêt xwe pastînî tu bête duhok jî me müdüriyal şêxan hey. Û reîslijnê rakirina va serpêçiya jî cenabêt qeymiqamî li her qezayekê, asayîş û polîs, belê dest xweşê lê dikin. Yanî bijm nîne, belê hey ma heke neba pavlî cane bo çi haba. Her êkê ji me jî vêt polîsek bît, ma xwe hikûmet her êkê polîsekê nedan te ser serê wî. Tu yê dibînî ev tişte heye, kerem ke ev e rêke, bêje babo filan kesî ye hosa ye, Rêyek rêveberî ya li her qezayekê heye, Berdereş, Akirê, Şêxan, Amêdiyê, Duhok, ya me rêveberiya giştî 13 rêveberî wekî bijin yê bi serê me ve. Bes da rêka wî bi sanayî bî temaşê seredana wê rê bike. Heke wê midûriyê çi nekir teben ew wacibê cenabê qeymeqamî dikî ne reîslijne bi emrê cenabê muhafizî. Û û em dê memnûnî wî bin. Çimkî wextê ev karebe tête rakirin dê her bo min û Kak Barzan û yêdî û yêdî zêde bît. Destxweşiyê lê dike. Belê Kak Îdrîs dibêjî tên me behsê zêdegaviyê serê digirhane kir mamoste ker em kurtiyekê bideyne ser û di heman dem de bihayê karebê yanî maleke dibêjîtin dê kojmekê gelekî kêm hêtin bi hezarên gelekên kêm 5000 10000 heta dîmayê mala bi rex ve dibîtin hemî tij jî pê ve diyar e yanî bîsiklêt heye û filan û bêvan heye lê dê bihayekê kêm hêtin. Evî dê em çawa rast ronkirinekê yan em bijîn rastkirinekê deyne ra giştî bît gelek car ev pirsyara ji cenabê te jî hatî dikirin. Ev xwe manê me îşaret daye ket va sê sala 12 hezar û zêdetir ji 12 hezar û nîva 500 muşterek ev serpêçkare lê bît eve jî serpêç eve jî yanî manê ekît eve ne eve ya ya duyê jî ez bijim gelek cara jî min her eve gotî jî taben eve kêm têt zêde têt Bawer bike em çi car naçin sehkene xerîta malê an tabiqê twê û bihayê ew bikin. Cîhazek xudanî bi xwe yê ne xudanê malê dibêjinê mîzanî. Mîzanî ew e ku ne heqê hikûmetê bête xwarin ne ya hewlatî û cîhaz ez nabêjim heta wellahî melyon sedê dirust e bes me qenaeta pê hey wî hewlatî jê pê hey. Hekê wî şikeyî jî tê de hebît şêt muracea daîrê biket ku ev e. Bes bo va manê ev serpêçkare pav 12 hezar e kî ne? Yanî çêbît evêt kak birayê behs pê kirî ew jî êk ji va va wan. Mamostayê serê digira çawa serederî gel hatiye kirin bît ev rûke me gelek xanî hebin li cihên hosta hatibin avakirin çi navê geşt û guzarî xaniyên siyahî ku em bêjinê hatibin yan heta dîmayê û hemiya jî kareba heyî. Çawa kare bo va Seyda ev xwe kareb nagehte çi çi ciha. Wana bi xwe biriye? Nexêr ne nagehte yanî kareb wek daîre nadete cihekî heke mîzanî nebît. Û ev kareba serêdgira an her cihekî dîtirê jî reîs wehdê îdarî heke teyîdê nedetê dîsa em karebê na. Bes em dê çawa bo malekê bi tenê li cihekî dîr çêkirî em ê amûda bo beyn û heta dîr. Amûda ewan bawer bike gelek yanî heta ez bêjim heftiya çoyî bû li zawîteyê dîsa yanî kitabeka resmî bû cenabê muhafizî û ewê dî û me îna derê jî her wekî bijin hikûmetê xwe kareba biriye wêrê. Ewî jî ya bi xwe micaret wayirekî. Ewî jî wayirekî şwêrê yanî heta bi reqem, kitab, meblex ev e. Yanî ne hesab kin her cihekî hosa bes çêbî wî eqda zîraîya heye çêbî milkê wî ye çêbî yanî. Mamosta projeyê dêre lûkê yê karebê ew ê berî çendekî ku hatiye vekirin. Ez bawerî me zorbeya berpirsên hikûmetê yên Herêma Kurdistanê jî lê amade bûn bi serokê hikûmetê jî ve çi li wî projeyê hat? Belê, taban ew proje du du merhele ye. Êk çêkir gihandina xetê 132 yê karebê Sersing gehte Dêralûk û danana mihetayeka 132 çînkî ew menteqe mihetê 132 lê nebû voltiyet hate xwarê yanî me du meqsedê pê hey. Ew ez şên bijim heftê sedê tuman bûy û li dîf ev girêbesta me ku kompaniya Zozik her kompaniyeka xumalî ya rexê Silêmaniyê ya pê re dibû heftê sedê şûrê xwe yê cêbecê kirî wek eqd heyva êk lazim ev miheta bikefte şolî da. Ev e wek xet û mihete. Mihetê berhemênana karebê li wêrê ke şirîkeka Îranî Farab e ya bo wê ketî. Ew jî li berî Nevrozê hatibûn yê li mewqiî wî ofîs û wê xwe danayî. Bes mudê wan sê sal in. Yanî em şên bêjin dîmaya 2015 yanî 16 17 yanî çêbî li dîmaya 18 an yanî li destpêka 18 an li dîmaya bele ev e wek mihete û 37 megawatê dikare bêne. Zor can. Mamosta ez dihême ser. Aborîkirin yan hebûna rewşenbîriyê di parastina karebê de. Kî dê rewşenbîriyê li dev xelkî çêket ku karebê biparêzin? Dê ber derê cadeyekê re çî di nav bazarekê re dê çî golopên hildê bînî û nîva rojê ye. Dê ber derê malekê re çî dê golopa li ser dîwarî bînî û nîva rojê ye. Bila şev jî bît, ma golop li ser dîwarî bû çi ye? Bila jorê ve hebîtin û heta dîma yan heta jorê jî ve dê bû çend hebin. Kî dê vê rewşenbîriyê li dev xelkî çêket û em bêjîn çend çêbûye jî. Be. Taben bo vê wekî bêjin me hemî dergeh yê diqutay. Yanî êk ji wan ke dîsa bi rêka qeymeqama û nav bajêrî yê digeriyan ev dibînî xwaringehek e. Û çendîn gulop li ber dergîtin. Dê bînî eynî ye, çimkî zorbeya mehela têne girtin û çendîn ev e. Ev e, bawer bike ev dergehe bes heta hedekî ev ê hin netîce nebûye. Bi rêka mamostayê ayînî û ku salane jî, yanî em supasiya wan dikin, bi rastî ew hemî gava wekî bêjin piştevanê me bûyne wek dewaîrê xedemî, em in, av e û li ser babetê îsrafê ev ê, bes ewan pitir rolê xwe ênay. Her wisa bi rêka mamosta li qutabxana. Bes eve ya dîtirê jî ku ya pitir yanî eve bi kê ve girêdaye bi her êk ji me ve girêdaye. Yanî em vê gavê em dibêjin wek herêm em ê di qeyraneka ya sext de. Erê dê bo çî weke em dahatê me bi xwe wekî bêjin nîv ratibiye û ew jî yê gîro dibît ji nûka ra bim şûyê sed hezaran 50 hezara bi deme kiriya karebê. Dîv pêtiviyê dixwe bilanê me zêxin, eva zêde bilanê mînî. Çunkî me 297482 pişikdarê tey. Heke her her êk ji va hema gulopekî, em nabêjin bi wata naaxivin, gulopekî bi tamirînî, mana wê ez şêm 297000 gulopê dî pêhilkim. Aye heke em behsê vê televîzyonê bikin, tu gulopekî bi tamirînî çi tesîr te bikit û mala min êkî bi tamirînî çi tesîr û medrese û heke pa em du glopa bi tamirîn yanî 700 yanî teqrîben 600 hezar glopê dîtirê dê pêl bin. Bilanê aha em li vêrê heke me vêt em harîkariya xwe bikin, hikûmeta xwe bikin, bajêrê xwe bikin, bawer bike hema bilanê em we'dî bidene yek û du, herî ji me glopekî duya ka bi tamirîn, bera Xwedê dê netîca wî ka çend bît. Me. Zor can e. Mamosta em ê dîmahîk pisyar ez li cenabê te bikim. Bîtin ev rûkel bajêrê Dihokê me rêjeyeka mezin a aware heye û ew aware jî em bijîn zorbey a kincîna di nava kempa de û bin çadira û heta dawiyê. Çawa kare bo vana hatiye dabînkirin bo werzê bêtin. Xwedê hez ketin ev werzê ku dê vê gavê em berev çîn yê havînê. Dê kartêkirineyeka mezin li bajêrê Dihokê ken ku kare bê bidene wa Çinku gelek xelk dibîjtin kareba me ya bûa çît rêja hebûna hatina karebê bû nava Dihokê ya kê me bijîn hin teamil wisa nehatiye kirin ku xelkê Dihokê fî du bûy kare bû çî dê bû Dihokê kêmtir lê hêt bû Hewlêr û Silêmaniyê wekî xwe û zêdetir lê hêtin. Be. Taban du fakter yanî kartêkirina li kareba me kirî. Êk hatina va awara ku 22 kemp me yê theyn ev e wek kemp. Taban Wek bajêrekê mezin. Belê. 820 hezar aware nefûs vê gavê li parêzgeha Dihok. Û bila xelkek tê negehît ku aware bes ew niyê li va 22 kempa. 42 sedê yê li kempa ew ê dîtirê bajalan e. Here Amêdiyê dê bînî, here Sersînkî bînî, here Şêxan, here her cihekî tu biçî ev aware dê. Li Zivistanê 115 megawattê dikarebê bes bo va kempê awara çû. Li havînê yanî 60 heta 70 megawattê dikarebê bo vayê çin. Ev e şirexek, ev e wek aware. Taban ev reqem e 100 megawatt bo parêzgeheka wekî Duhok reqem e. Yanî ew 100 megawatt an 115 megawatt ev şên bijme te ne kêmtir sê saeta tesîra kareba me kirî. Ya duyê hebûna va kîlometrê berokê şerî ku ketiniya sinorê parêzgeha Duhok de. Here ji Sinonê bigire heta Xazirî. Sinonê, Uweynat û Rebîe û Eskî Mosul û Wankê û Tilisxof û Xazir û Naweran û Behşîq û ev e ev e hemî dîsa yê boye bargiraniyeka dîtirê. Taben ev şev her wextê yanî mexreb heta spêdê berokê şerî çica me kare bijê qetanekê. İlla xelaleka fenî bît. Eva 100 heta 105 megawattê dikare bêjî bes bo berokê şerî diçin. Yanî tu wextê bêjî sed bo berokê şerî û 115 bo awara, eve 200, yanî ez şêm bêjime te şeş saetê dikare bê, eve li parêzgeha nû. Bes wez'eke heke ew pêşmerge nebît, ez û tu jî li vêrê nabî. Ekîd. Heke ew pêşmerge nebît, em neşên jiyara xwe birêve bin. Û yê dîtirê jî aware birayê me nebe, bo çi qesta yekî dîtirê nekirîn. Yanî ne em wextê xizmeta wan dikin em kene minet lê. Padê bilanê qesta cihekî dîtirê kiribane. Xelkê me ye, me ve girêdaye, bi azmanê me ye, cilkê me ye, xwîna tê te rêtin sera wan, îden em dê xizmeta wan jî kin. Mamostayê min dem berev dîmohekê ve çû, heger jenabê te peyveka dîmohekê bî tu şê kerem key. Belê. Wellahî ez daxwazê ji xelkê xwe dikem, yanî çunkî pêxemberê me sallallahu aleyhi ve sellem kullu ibne adem xata we xeyrul xataîne tewabûn, yanî evê zêdegavî kirîn ricaen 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 eve sê car e. Ev tîme dê derkevin bila nê çavê di mehelê de ne bine ser pêçkar tîm bên û ganzde bête kirin. Me eve teqrîben heyv û nîve em ê bi îlamê û fêsbûka û li hem hemî qeza em ê daxwazê jê dikin heke êkî zêdegavî hebî bila bi xwe çareser ke ma dê bo çî kiriya du sala de, ma dê bo çî 30 hezara de, ma dê bo çî di çavê cîranê xwe de kêm vebît. Daxwaza me ji xelkê me harîkar bin gel va tîma çunkî em neçar in û taben eve jî bo kê ew ê serpêçkar û bawer bike her êkî ji me dilê xwe de hez ket serpêçkar nemîn. Zor can. Mamosta zor zor spas bi cenabê te ku tu mêvan bûyî gel me. Rûniştin gel te cihê serferazî ye. Her sax inşallah. Zor zor spas. Belê bînerên hêja û xweştivî vê çendê em gehiştine dîmohêka xeleka evrûk heya bernamê hewaya rojane êvara badînan. Hêvî dikem em şiya bin pîçek xizmeta hewayên berêz bikeyn. Heta hemû hîn û xelekeka dî ji vî bernameyê jêr çavdêriya Xwedayê mezin de em bi xatira we.